Temaşevanên me hêja û ezîz, îro em bi we re ne bi xelekeke nû bi bernameya me Serpêhatiya Malekê. Îro em ê derbasî gel malbateke Efrînî bin, bi hevdu re ew malbat nas bikin, ji ku derê ne û ji kîjan gundî ne, her wiha çawa jiyana xwe di bin çadira de didomînin. Merhaba ji we re, îro em derbasî malê we bûn, me xwest em hevdu nas bikin. Ehla wsehla ji we re. Tu sax bî bavo. Bavo tu bi xwe ji kîja gundê ji Efrînê? Wala ez ji gundê Qirnê me, navçeyê Bilbilê me. Te bi navî te bi xêr? Navê min Faîq e, bavê Egîd. Ehla wsehla. Em tê naskirin. Te got tu ji gundê Qirnê ne? Erê. Bavo tu kanî bi ji me re ser gundê Qirnê denkê yanê te ew derê kar û debarê xwe we ço dikir? Tevî em destpêkê de em xêratina Rojava dikin ji ber ku rû nîvanê me ne û li me dipirsin yanî. Tavî demekê em li gundê Qirnê tiştin tên bîrê me re. Demî gundê Qirnê tê bîrê me re rast me re dîşê. Me re dibe însanekî bêşek. Demê gundê Qirnê de me jiyan dikir, demê sibê em radibîn cawê wê derê û vê derê ne yek bî. Li em ê Efrînê am bibîn yanî. Li ser navçeya Efrînê Efrîn pirî xweş bî. Yanî tu sibê raba bînî xwezayî da te. Bînî dara da te. Bînî çeka da te. Ji ber wê jî însan di kêf bî yanî sihet xweşî hebî. Lê ema ciyana me di gunda rast em milkê me jî hebî me cûtê xwe jî da em cûtkar bîn yanî. Ji ber ku me xizmet erdê xwe dikirin. Em em û cîranê xwe jî em me pir tişt bi xware dikirin yanî. Demê ke em diketin tengê di kora de welew bi pera bî welew wenokî bî bi xatira bî yanî bi hevdira da ciyankirin. Tu radibî karek pişê te çêdibî yanî ne bes karek Dewerê me hebî, direktor hebî em bi direktor diçûn kar, em diçûn şixul, nav milk me, me xizmet milkê xwe dikir. Demêke wextêke mosimê mosimê milk dihat, bi rastî jî yan tu diket xweşikî yanî tu vedihesî yanî. Ê ber wê jî ber wê bihesê Demî em di jiyanekî xweş de bin, hema tu jiyanekî ji wê zehmetir nebîne tu pîna hesê. Demê hiro em hatine Şehba, em hiro bin şehadê de rûniştine, em xêratinê we dîsa dikin. Ji ber ku em pê hesîn cawê Efrînê, xwezaya Efrînê çiqa xweş e. Ji ber wê jî em pir dişin. Heta zarokê me Li hewşê xwe dilîstin, belkî bi zarokê cîran re dilîstin, wana şer tune bî. Wana yanî zehmete tune bî. Û em diçûn malê cîran dixwe yanî em hevdira ji me dihesîn. Yanî me pir ji hez dikirin. Xêr e em li ser axê xwe bûn. Axê me jî pir pîroz e. Însanê gir û li ser axê xwe mayî ne vehesayî ye. Hema însanê bi derketî jî ne vehesayî ye. Ji ber ku hew xweşbûna ji dest me bi derket. Me vegere înşallah. Ji ber ku em li vê bîrê ne, em li vê umîdê ne û kar û xebatê me ji bo ji bo wê tiştî ye. Demî ku em sûretekî Efrînê dibînin bi rastî yanî xewna tê çavê me. Lê ema demî ku xewna tê çavê me tiştê gerekê me gereke em li vê derê bikin. Em ê wek tê xwestin bikin ji bo ku em vegerin, ji bo ku em wê xweşikbînê dû ser dexsawayîn werin. Ji ber ku dijminê me dijminekî wehşî ye, dijminekî ne însan e. Dewletê Tirkiye dewletekî dagirker e. Dewletê Tirkiye xwînmijê Kurda ye. Li hema xwînmijê Erebo jî li hema wana pî nehesîne. Kurd pî hesî yanî. Her jî zatê wê tûreldanê Kurd radike. Wê zehmetê Kurd radike. Demeke Tirkiye êrişî Efrînê kiriye ne êrişî partiyê kir. Ne êrişî ku hevra pk'ê ez elê dixim lê hema berî wê demê partî cem me tune bûn. Însanek li ber hudûd bikirtana însanekî Kurdî dikuştin. Ji ber ku dijminê Kurda ye. Belê bavo, texmîn gundî Qurnê çiqas malbat e? Ewa gundî Qurnê 180 malbat e. 180 malbat. Erê. 180 malbat e. Demêke mal demêke Heleb dagir bûye pir hatin gund xane pir girtin. Ema gundê me teqrîben du gund bi gundekî tên hesîb. Yani haletî ji wir e jêr e ye. Lema haletek hir û li ber ew çêbû yanî serekî bilbilê teqrîben hew jî bûye haletek yanî. Yani mezerî gund gund xweş bû yanî neyê dor yanî. Zaret gundî we de jî hene? Zêret heye vermîn zêretê zêret dewrîş henan. Dewrîş henan. Zêretê dewrîş li hema kirinê şehîd em nizanin yanî şehîd ji kî çava ye hema kurd e ne kurd e em wê nizanin. Li hema demê ku Usmêli demê ku Usmêli Kurdistan Min dest kir pir pir yanî bi navî zêret û bi navê wan in. Wana yanî xir kirin esas. Ez wana zanim yanî. Lê her û em zanibin her kurdikî me li ku derê, her kurdikî me li ku derê em ez tewcî giya dikim. Em ji Em gerek ji Tirkiyê re neşivalin. Em ji Tirkiyê re kar nekin. Tirkiye dijminê her însankî Kurd e. Her û belkî însana me yî li Efrînê mane ji piyê me qetî em qebîl nekirin anî. Her û tiştek li ser wan nêştin. Heta malê wan birin. Heta dewrê wan qet kirin. Heta xizayê me Çayê me bi xeberdana em nizanin me nedî bi çava lê hema gûr tê naskirin gi qet kirine tişt nêştine. Yanî dijminê xwezayê Kurda ye. Dijminê axê Kurda ye. Îşte em jî vê em bizanibin em nas bikin her Kurdikî me gereke xwedanê xwe biderkevê. Belê bavo ez dixwazim zêdetir we jiyanê xwe dikin tu çû diqedand. Zêdetir înê meselan em bên mînak înê cejn tên wek cejnê di we meselan hûn çawa wê cejnê bi hevdu re diqedînin hûn wek cîrantî hezkirin heye tune ye yanî hûn li hev xwedî derdiketin. Tabî cejna rojê hebû demêke cejna rojê dihat milet pir diçû cem hev de dihatin. Berê zemanê berê di cejnê rojê de jî û cejnê mezin de ver digotin yanî milet diçû cem hev de dihat heta milet însan malbatên bi hevdir de nedikirin bi rêkî cejnê bi hevdir den dikirin. Hema ev biçûk bûm min didî xwardin li ser xaniya çêdikirin. Gund pev de kom dibî ser xanîkî manîkî giştik selamê bi hev didin ji ber ki îkî bi hevdir de nekin jî bi hevdir de bikin. Yani eva ve şoğe tiştî xweş bû. Ev tişta bi rastî nav mehel hat yani dünya tê xeyrandin. Mile jî tê xeyrandin. Li her û hezkirinê her û bi rastî bi can e. Yani hezkirinê her û fikra ke di vê fikrê di vê fikrê de însan ki bi yek însanê yek bi yek e yani ruh û canê xwe bi hev ye li hemû însanê ke vî miletê re nagire jî ya yanî hewa em dixwazin were ser rastê yanî û zanibe yanî heqê xwe çi yanî. Em gereke em milet em tim kom bin, em tim li hev sekin, em tim bi hevde bawer bin, em ji hevde neqeherin yanî şer ne ne cihê însanetê ye. Yanî hev milet berê pir xweş bû. Lê ema jî naka bi fikrê xweş bûye. Rast. Belê, anê em dixwazin te jî nas bikin. Yanê me bavû nas kir ji kija gundî ye. Novî min Fatma ye û ez ji Qurnê me. Tu jî hûn her dik ji gundekî ne. Erê em her dik. Hûn merî hev in. Erê ew layê xalî min e. Xwedê we ji hev re bêle. Anê çend zarokê te hene? Zarokê min sê lawik in û du du jî qîzik in. Xwedê ji te re bêle. Tu sax bê ê mezin rehmetî bî. Ew jî îşek pir mezin bî min dî. Xwedê emrê wan bi wedê. Sax be Xwedê bare be û Xwedê temenekî dirêj bi wede. Anê di gundê Qurnê de bi xwe di zaroktî xwe te wir de qedandê ne lê ema tu çiyê bajara? Wele ez Silef em li Qurnê bûn poşê çend salo di nav re em li Heleb rûniştin. Poşê dîsa me dawet kir em dîsa hatin Ên tu li gund rûniştî? Li gund rûniştibûm. Anê te gund debarê xwe bi çi dikir? Hûn çû diîşîn? Xwedî debar îşte wextê ge yanî dawetê me bû şûndo milkê me hebû û me pes hewandibû îşte îşê yanî îşandina gundo tu zanê mirîşk hebûn çandiniyê me yanî wek dorê di henorê me hinik têra malê xwe çandibûn û simoq hebû beîv hebû rez hebû bi vê tiştî me kar dikir. Demê bilxur dihate kelandin me dikeland. Me yanî debara xwe yê mal bi vê tiştî dikir û yanî vê wextê most çêkirinê ye, vê wextê me bi dûzê tiştê hano me dilebitî lê hinekî em rehet dibîn lê fikrê me jî ji noko ve hesîtir bû. Xweş bû wê demê. Xweş bû yanî tiştinî hebûn yanî meriv pê dîşa weke tiştê me yê zêd der erzan diçû yanî însan rehet dibû bes hemo fikrê me ve hesî bû te zanî va mala te ye û tu li ser axa xwe ye. Vê derketinê yanî çîşke em îşandine û mêjê me îşandî û îşşala jî em ê ber xwe bidin em ê bi ser kevin îşşala. Sax be înşallah ya Reb. Niha wextê Eîd hat yanî wan wek cîran we li hev kom dibûn we te dî kehek gumbe der çêdikirin. Lê. We bi destî xwe çêdikir lê we dikirî. Wele me carino bi destê xwe çêdikir. Carino me dikirî îşte li Eîdoyanî û qiçik pîşo dibûn. Wek qurban me dikirin çiqas li eydî çûçik jî lê mezin jî. Yanî însan wê çaxne wek îhtîmadê xwe çekirî ser xwe û ji mala xwe yê kanê yanî çi bikê dewar tîmar dikirin her wextê dilê xwe dixwestin kanîn ji xwe re bikirana qiçikê xwe kêf kiri bidana. Te bi qenewî yan jî em bên rîs te destî xwe tu çêdikir çi çî wergî? Lê hewa dema ku em nidigihîştinî tentena me çêdikir qenewîç li ser mokînê digotin teşîf me hew çêdikir durînê kinco min dikir di ber koronayê ev tişto me gi dikir. Te gi dikir. Erê wele. Te ber zarokê xwe dielimand? Lê qîzkên min her diko zonî. Wê mezin rind tentena çêdikirin qenewîç bes ê çûçik ne zîde wê çîçkê ew dibû ew diçû mektebê û çûçik bû. Anê wextê tu dielîmî tu bi meraqê xwe yên dixwestekê te bû lê dayikê te dixwest tu bielmê yanê zêdetir. Di wê demê de însan çi dinirê tu li xêrî xwe jî dinirê hew çêdikin tu jî dixwazê yanî karê te jî ji wan rindtir bê ji wan paktir bê malî te tiştî tê xwestin. Me hew tişto jî meraq dikir wê çixnê weno bû. Ez dixwazim pirsekê bikim niha wextê demê tê tiri te dî tiri wê demê ey dimsê tiri çêdikirin bastiq çêdikirin û hew tişta hew mûneta we bi destî xwe çêdikir. Lê me dimsê rezê me hebû. Me dihonî Êk ji mîjo re dibî me digotin ovî sofî çêdikirin. Bi sûdê û zê tevî dikirin me rê dixist hew dibî mîj heftokê yanî tu diçû te bir ev dikir pok dikir û îşî bostiq der yanî dîsa hew jî şerbetî gende nîvkelî dikirin. Ew jî dîsa me çêdikir ji malot xwe re yanî behz heye yanî ji firotanê re dibî û dimis jî me dikelond. Îşte hew jî dîsa dihat civilandin û dihat kelandin gî bûş dikirin feroq û pok di sefî. Ê ser wê pok bûş dikirin hilê dikelandin dibû dimist. Yanî vo kuro me gişt kiribî û hebû ê me. Di molê de ê me re hebû êla me tu dielimî gi tiştî. Şikeft di gundê Qornê de hebû anê? Şikeft erê hene. Me siyek nefs di hewşî me de hebû. Û derdûrî me jî çendek hene yanî ji bin malid me vo yek hebûn ê cîrano. Ê hewşê we de we pok dikin û diketine ê çi? Lê me pezî xwe dikirî. Mirîşk diketin îçi îşte yanî em jî neditirsîn me pok dikir îçi em elimî bûn. Însanek xerîb hat û digot hûn çû hûrin tî kevinî bes cem ewdî bibî bû molo meriv bî tişt ewdî dibe ya. Belê wanê saet xweş me gundî Qornê jî bi hevdira nas kir. Tu sax bê Xwedê ji we razî be. Bavo di şoreşê Rojava de wê demê tu wek kesetekî Efrînî te dî wê demê rêveberiya xwe ser hêdî dî xwe bi rêxistin kir. Yanî komîn vekir, meclis ava kir, her wiha parastina xwe li her deverekê gund gund xwe dikin, parastina xwe dikirin. Tu wek kesetekî Efrînî rolê te di vir de çi bî? Tabî rola me demêge milet demê xwe rêxistin kir, rêxistin bi rêxistin bî komîn hat avakirin. Komîn meclis hat avakirin. Yanî wek kanton ve çaxe herêma hatin avakirin dîsa. Lê milet rola xwe wê tiştî da lîst yanî. Tî da parastin hat avakirin. Me jî parastinê her kesî gundê xwe de parastinê gundê xwe dikir. Ewa çawa parastinê xwe dikir? Me grûp grûp yanî cemaet cemaet. Me cemaetek li vê derê parastinê xwe dike yek mesela şerqê yek li xerbê yanî gor hacetê wê tiştî hat kirin yanî. Lê hemanê parastinê me hîn cihêge hatî parastin cihêge me estandî yanî me rizgar kiriye. Em raj Efrînê belkî em dihatin Şehba. Mesela em diçûyîn ra hindê Babê. Yanî ke wek gel yanî. Em diçûyîn Qeselcindû. Yanî bê awayî me parastinê xwe dikir her çar û pênc û heftakê dihat gewrîn. Vî dûnî milet parastina xwe dikir yanî. Ji ber wê mesela cejna Nîrozê dihat çêkirin. Cejna Nîrozê miletî de hazetê xwe cil û bergê xwe dikirin. Cil û bergê Nîrozê gor tê xwestin yanî ji xwe re şahî çêdikirin. Lê ew şahiya Milet bî dibî yek. Hezkirin çêdibî. Avakirinî sîstemê çêdibî. Bi sîstem dibî. Milet tim bi şa bî yanî. Milet bi şa bî, milet bi kêf bî. Yani demî ki milet kî bi şa û bi kêf ê pêş herê. Yani ê pêş da herê yanî. Û gor Fikrê jî fikra mey azadê demêge vê derê birêxtin bî, milet teî tevayî germ bî. Êge zati xebî nedike jî ceme çûn yanî. Çûn bi welata ketin. Yanî va va welata însana dixwaze, va welata xorta dixwaze, va welata keça dixwaze. Yanî va welata netê parastin yanî em nikin ciyê xwe bigirin. Êgê çûne derva bi rastî yanî karêkî ji vê çêtir bikirin û welat zira nedikir. Hema çûne xizmet xelkê dikin û welatê xwe jî bi dest kê de hiştine nizanim yanî. Em însanî vê derê însanê bi rûmet in, însanê bi keramet in, însanê bi şeref in, însanê bi namîs in ji ber hevde bernedan yanî. Ji ber ku tu biferixê ew tu ji cihê xwe derkevê zehmet e yanî tişt ser me re namîne yanî. Ev tişta vê awayî dadkirin. Yani gor nêrînê te yên jî em bên yani tu ji ser vê tiştî dibêjî çi ino jiyanê ku berî şoreşê tu dî wê demê ez niha rejîmê de bû yani heta zarok eger diçûn dibistanê ne wê bigotin em kurmanc in. Lê ema Piştî şoreşê hêdî hêdî tu ser dikê ve hese ket nav milet. Tu ji vê yekê re tu çû dibînî? Heval demêke di wê demê de bi rastî tiştên tên bîrê me re gereke me re parastinê welatê xwe 100% bikî. Me re parastinê miletê xwe 100% bikî yanî. Demêk zarokê me diçûn bi zimanê xwe nedixwendin. Nediştin bi zimanê xwe bixwînin. Ya yanî bi zimanê xêrî xwe dixwendin. Yanî bi zor bû. Ne yanî te bi dilê xwe diçû dibistana te bi zimanê xwe nedixwend. Na bi zor bû. Heya meselen zimanê Kurdî qebûl nedikirin. Demê ku zarokê me li wê derê Kurdî deng kirin lê dixistin. Lê dixistin tu gotu bi Kurdî deng dikê. Yew ev Kurd im. Ez ê çu Kurdî denekim? No na gerek e tu bi elmê zimanê Erebî. Ê zimanê Erebî û Kurdî li ser wî esasî jî me zimanê Erebî li ser me ferd bî, zimanê Tirkî ser me ferd bî, ê Farisî ser me ferd bî. Ew gûr miletê me am yanî. Êk li ser me dagirker hatine kirin. Gûr vê zimanê me pêş ket. Me zimanê xwe berneda. Welew zarok bîn bi Kurdî jî wek xwendin yanî hesabê xwe bi Kurdî bîn. Yanî gûrgê zimanê Kurdî wê demê de qedexe bî yanî kesî denkira ji alî wan de yanî ji alî êgên ser me dakirker bîn yanî. Ey ber vê heta niha zimanê me ber dewam dike yanî işte hev karê gelê Kurd e yanî gelê Kurd nehelî. Lano parastinê zimanê xwe kir destpêkê de parastinê axê xwe kir her tiştî esas e yanî. Belê. Wek jina Kurd tedî jina Kurd yanê dihate naskirin ku tenê yê mal be û xwedî li zaroka derkeve. Jê re qedexe bî, jê re şerm bî ku derkeve îro û cî xwe li kêlekê mêr bigire û kar û xebatê xwe rû li wî jî tê de hebe. Û îro jî em dibînin li hemberî dijmin derdikeve. Yanî êrîşê xwe, parastina xwe dike ji bo na erdê wê neyê dagirkirin. Û her wiha çiqas tesîr bi jina ereb kiriye. Heval tabî destpêkê de jinên kurd û tevayî jinayî dinyayê yanî em karin ene ser dinyayê pev de bixwazin yanî ser jin jina kurd em bibên rastî rola xwe ne bi kêfî wê bû li hema li ser ginde sîstem hatibî şixulandin hatibî karkirin jin nabêge kar bike yanî ji malê derbas bê ji zaroka derbas bê nabêge kargî din bike li hema zor û zehmetê tevî mezin li ser jin bû yanî wa qijkina xwedî dikirin hew mala xwedî dikir û gor vê jî tiştekî rola jin di malê de tune bû. Ji ber vê demê ku fikrê azadiyê bi derket, me se kir rola jin çi qasa bilind e û çi qasa berxwedaniyê kanê bike, çi qa kanê îdara bike. Yanî hew jî me dî jin xwedan îdare ye. Hir û em dibînin jin di komînê de bûyî xwedan îrade komîna xwe bi rêve bir. Li kêlek hevalê mêr ferq cuda tune yanî hew jî û ew jî ferq tune ye. Lê emanî heqê jin hetanî hat meydanê bi vê fikra azadiyê jin hat qebîlkirin û jina jî rolê xwe tam lîst. Jin demêke şerêkê jin kiriye û demê îrada jin kiriye bi rastî jî rast mêra jî kir hema gûr berê gûr berê nedat qebîlkirin hema hir û rola xwe tevî mezin rola jinê yanî. Zimanê Kurdî çiqas milet jê re qebûl kir? Yani te dî hinek milet yani digotin mesela em zarokê xwe naşên zimanê Kurdî. Bila zimanê em bênê rejîmê fêr bibin. Çiqas qebûl kirinê milet zimanê Kurdî re hebû wê demê? Heval demêke demêke dibistan hatin vekirin xwendekara dest pê kir xwendekaran û eksey pir jî xwendekar jim derketin wek mamoste yanî. Û mêr jî derketin. Zaten ser wî esasî jî hat perwerdekirin. Demêke dibistan bî dibistana Kurdî kesin Wanê digotin em bi dewletê re ne. Wana hindika zarokê xwe neşandin mektebê ku em naşînin zimanê Kurdî. Ji ber ku wê mehşê xwe tirsîn lê hema milet tevayî zarokê xwe şand zimanê Kurdî û zimanê Kurdî jî ecerlemîş bû. Yanî bi hezar sala da tineykirin lê hemanê divê di vê demê de hir û zimana Kurdî Dinyayê pîden dike. Her û zimana Kurdî camê wê hene. Dibistanê tevî mezin hatine çêkirin. Zarokê me belkî yanî ji sedî nûd û nehe. bi zimanê Kurdî pêş ketine û heta ez dibêm yanî gerek e miletê me am yanî xort, jin, kal, pîr gerek e tevahî xwe bi vî zimanî ve girî din yanî. Tevahî her dibistana gerek e mamostin me venehesin. Ji ber çi ber em aşiqê vî zimanî bîn û va zimana jî hir û î bi dest me dest me ketiye em pîn em vê zimanî jî nizanibin şermekî pir mezin e li ser me em kurd in yanî. Hir û ez dibînim yanî heta di komîna de, di saziya de, di meclîsa de, di heya de heta Ez ê bibêm di kantonê de yanî demî însanek bi kurdî nizane bê pir şermekî mezin e. Gerek em bi kurdî biaxifin, em bi kurdî yazikin, em bi kurdî raport xwe çêkin, em bi kurdî yanî her tiştekî hat xwestin em zimanê xwe pêş xînin yanî. Xêr e hev zimana hatibî qedexekirin. Hem hûrû jî qebîl nekin bi rastî ev kêmaza tevî mezin e. Ji bo vî zimanî çiqa însana xwînî xwe da, însani em ê bes tiştekî bifikirin, demekê destpêkê de zîndana Amedê, berxwedana zîndana Amedê em pê bifikirin, ji bo vî zimanî bû, ji bo vê axê bû, zor û eyzat wan dîn. Hir û jî heta niha alemik li ser serokê me sekinî ji bo vî zimanî Hinda bike yanî û ber berdewamkirina berxwedanê serokê me 25 sal in berdewam dike yanî ji bo vî zimanî ye. Hev zimana jî bi rastî yanî heger em kêmasê bi vî zimanî bikin hew însana kêmasê dike vî heqê vî zimanî. Bavû piştî ku saz piştî ku komîn hatiye avakirin û sazî jî te cihê xwe te girt? Heval bi rastî me di komînê de negirt lê hema me di nav peyede de girt. Em derba civîna gunda dibîn. Me di gunda jî me civîn çêdikirin ji bo fikreyanî. Me di peyede de girt. Me di peyede de kar dikir. Li ser wî esasî yanî karê me berdewam bû yanî. Belê bavo spas ji bo vê şirovekirina te. Saet û te xweş. Bavo niha di berxwedaniya serdemê de Yanî di wê demê de tevî êrişekî bi hovane bi 72 balafiran dijmin rakir ser ezmanê Efrînê. Wê demê û li ku derê bûn we çû xwe parast? Level wê çoxê em li mal bîn, em li Qurnê bîn. Demêk teqrîben yanî ser îkendi bî wa çaxeke Derya rabîne. Li berî wê zati em di parastinê xwe de bîn. Gund tev de parastinê xwe de bîn. Û derya jî li ser milet gî digerîn yanî li ser Efrînê 72 teyare li ser Efrînê hatin giştin hev de wê êrişê de. Lê hema miletê me em tevayî gund em gib derketin me parastinê dûr gund kir. Xeber ji me re hat ku ku çete ketine Baylyo. Gundê Baylyo ber hudî daye. Lê wê wê demê de yanî me îno nedikir ke çete werin wê dexametê yanî werin di gundên me kevin. Hema Bayla çû. Yanî gundê ji me wî de tavilê çû li eno parastinê jî nikarîn wê derê hakim kir yanî di bin çî de ye û mexfer jî li kêlek gundî ye. Lê em me li gund me berdewam kir yanî belkî 21 ro di gundê me de şer hat kirin. Yanî demîk şer dibî êriş dikirin û diketinî û bi derdiketin. Parastinê derdixistin yanî. 21 ro berxwe da. Em rabî em derketin demê gund tevayî derket her kes çû gund gundê meydê xwe lî yanî em jî çûn kêla gundê kêla gundê kêla jî meydê milî bîn yani meydê melî bîn em çû wê derê me cem xwe gû yanî rûk di du sisê em ê biftilin yanî ji ber wê jî hetanî em ji gund bi derketin me tiştekî xwe bi dernexist. Ji malê me tişt dernexist bes me direktor derxist. Dewerê me jî tî de bûn yani ev hewênê. Me tîmar dikin hew jî di gunda man. Di teqrîben nexlkê gund birin. Nexlkê gund birin ez çûyim Bilbilê. Li Bilbilê jî em di firnê de zati firnê melê me bû. Me se kir hefkê çû êriş zîde kirin yanî. Demî êriş zîde bû milet milet jî qarta kêm bû yanî milet berxwedana kir bes berxwedana di gunda de pir nebû yanî ne em em seraha bin. Qezîfak tewrê li Moziya vê re dibîn Miqilbî. Ça teqrîben du kîlometre ji me de dûr in. Demê li çê xist bi me giran yanî heval rastî yanî heval demê wî de li şey dibin. Tiştekî pir ser me zor zehmet bû yanî. Hada milet derdikeve ez rû bi rû ez têm dikevim gund ez ser dikim me li dewrê me çû bû yanî. Demî ke ez hatim Bilbilê ji kêla ez hatim Bilbilê lê berî wê devê malê me bi derketine ez çûm şiketê de rûniştim. Şiket eno Pertî de ye. Ena pê dirniştim destê min ji heywanê min nebî nanî dore me xizmet dikir wa heywanê jî xizmet me dikir yanî. Me jî piştî wa heywana me dixwar me dixwar. Ez çi şiketê rûniştim min got heger werin min di şiketê de bigirin bi rastî jî me me natê rehmê. Ev derketim me şîva ez çûm gihîştim kêla. Min got we çanî got me tişt neyno got dibê em ê biftilin yanî. Zêtê me di gunda ma tama sed teneke zê di gunda ma. Tiştê me yê hundir tevayî yanî êg hoqasa em vê re rehet bîne û me gondiyê hev di me malê xwe çêkirî me qeşkê xwe re çêkirin tişt me dernexistibî ew jî tişta gunda di gunda ma. Ez bi rû hatim tu nikanî derbas bi gund bibê. Gundê me bi bi topa û bi sîleha û bi fişeka tu nikarî tu gund kevî. Li wê derê min got ez kem gund kevim, apê me Xwedê rehmalîkê, apê min rehmetî bû. Got yar me re got tu nabînî baranê dibarê got li ser gundê we. Wella min got ez ê herim. Min got min got ez herim mala xwe mala xwe bibînim. Zate ez çûyim Min pezê xwe berda zarokê min jî hat. Qeçê birakê min jî hatin. Wa jî yanî direktorê xwe derxistin. Lê hetanî me bi derxist ez li wê derê bimirim li wê derê bimirim. Du kîlometre ez gihîştim çata gundî me çateyek derê Bilbilê berî wê ça heye. Ez gihîştim ber çî lê ez tişt nebîm yanî. Lê qa zarokê me tî de man. Evo dereng bû yanî. Demekê tî de ma ez xarta qiswetê wa bîm. Bi ser kir layê me hat, qişkê birayê min jî di wê derê de man, hew jî paşê hatin wê şinda. Parastin tî de hebî yanî, parastin, parastinê xwe dikirin yanî. Hatin em çûn kêla. Em çûn kêla zati 21 21 roj şinda gundê me çû. Gundê me çû em em li kêla bûn. Li kêla jî me dewrê me li min li wê derê xwedî dikir. Li kêla ez mam ez fitra kir kêla mam. Ez û bi hevjinê xwe va. Me ser kir kêla jî kes nema. Qartax nîzikil kêla kirin. Rebî em jî derketin. Bi rastî ez tişkî dibêm pir giran bû. Demêke em ji kêla bi derketin me pezê xwe da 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 yekî yo teqrîben tu kê bihesibînê we ne firotan yanî bes mil xwedî bikê ne ne tê kuştin yanî ne tê talankirin. Me bi bakî pir erzan da bes em xwe xelas bikin. Lê xelaskirin ne rev bû lê emanî gor dewletî Tirkiyê û gor çetin wî demî ki êrişî ser Kurda dikin bi bê exlaq, bê edeb, bê însaneti ji ber wê milet ji xwe tirsî yanî û ê girtin jî rastî dibê ki yanî hinek kesin kuştin, kesin îhane kirin her tiştek bi serê miletê me wenî hatin yanî. Eva pîşa alemê û pîşa mirovê dinyayê dibîn em mirov in, em ji bo însanetê ne. Li pîş çavê wan Efrînê hat dagirkirin bi 72 teyara dewletê Tirkiyê hat ser me û kesî hisax jî nekir. Em hatin. Em demê gem hatin em di kotana re hatin. Demê em kotana re hatin wek rab e rab yanî kotana kesek tune dukan vekirî hewş vekirî ne rab e yanî me got al vê derê me bigirin al vê derê me bigirin lê em giştin Efrînê. Em giştin Efrînê zaten milet tevaya ket Efrînê. Di Efrînê de em wek heftakê zaten ez mam yanî belkî makê ji 20 ra milet tî de mabû. Milet wê derê de parastinê xwe kir. Ji wê şûn de zaten em em derketin yanî em derketin em hatin em giştin zaten yanî bi zehmetîk pir mezin yanî em Bavo di derketinê te de wextê te zigil dikişê ser çiyayê Lêlûnê kaşekî marê nêzîktirî wê. Te pişt xwe ser kerê dê ser Efrînê min ji dûman e yanî bi te çiqas hêj bû îro te malê xwe milk mewalê xwe te hêj te hatê. Bi rastî heval Yanî te dî ne bi dilê we bû ku îro derkeve û darê zorê derketin. Bi rastî tiştina merdê wî rast mere her gotineke dike her gotineke di êşekeyê. Erê. Li ji bo Efrînê. Demêkê em giştin Çayê Lêlûn em ji Basûtê derketin em giştin Çayê Lêlûn di wê kaşê re rast mera milet dibîne tiştek netê netê qebûlkirin yanî. Milet gid wî kaşî de demêkê min direktor bi kêş xist bi ser kir taksî sekiniye nikanê herê û însan tî daye. Ravî min taksî li paş direktorê girî da min got jûr got xalo got tu çi dixwazî ez ê bi te dim 50,000 derxist min nebir min got welatekî me çûye Efrînê me tevî şîn çûye gundê me tevî xweş çûye. Yanî erdê me yê tevî biha çûye lê ez ê 50 hezarî çi bikim yanî. Min nebir jî. Min got dua bike em vegerin. Gor vê derketinê em vegerin yanî derketin bi zor bû yanî. Derketin top û teyare û û û bi her awayekî êrişî Efrînê kirin yanî. Ji ber wê jî milet xwe parizand, milet derket. Demê em derketin em gihiştin Çayê Lêlûn me li paş xwe nirî ser Efrînê tevayî mij û dîman e. Zati em gihiştin demî Çayê Lêlûn li misteşfê Efrînê xistin. Zati misteşfê Efrînê xistin birîndarên me jî belkî tî de hebûn belkî kesên me jî wê derê hebûn yanî şehîd jî ketin. û zor zehmetî jî dîn. Yanî miletê me demê cayê nûr hildikişt yanî heger çû Xwedê qebûl kir ez nizanim we miletî wê zehmetê dî dî û çû ji dijminê me re hiştî ez nizanim. Lê hemanî em gerek em gelê Kurd dîsa ez ê bibêm yanî em gerek gelê Kurd wê zor zehmetê em ji bîr nekin. Gerek tim pîş çavê me bê. Demî em ê derketine bi çi zor zehmetê em derketine me şehîdê xwe şûn xêştin. Me şehîdê xwe şûn xêştin. Me însanid birîndar êg me nikanî bîço xelas kira me şûn xêştin. Her û gereke em vî tiştî bifikirin. Gereke her Kurdik vê tiştî bifikirê. Her û em ne bi kêfê bifikirin. Her û em ne li şahiyê bifikirin. Em ê bifikirin wa zor zehmetê ku dijmin li me kiriye gerek em ji bîr nekin, em ji bo vegerê jî em her însanek, em her xortik, em her keçik, em her kal pîrek î dua dua bike, î şer şer bike, î kar kar bike yanî em ji ber karê xwe dirust bikin ji ber em vegera me nêzîk bibe. Ez ji her însanekî dixwazim ji dil û ruhê xwe de karê xwe bi sere bike yanî. Ev vê awayî yanî em giştin zate wê cî bi şewat yanî. Belê bavo. Anê ez dixwazim ji te jî pirs bikim. Yanî bi te çiqas zehmet e îro tu gundê xwe bêlê tu wekî dibên ciyê pîroz tu ziyaretê lê wî xwe meselen te dê min diçin ser tirbê wî yanî îro tu pê xwe bêlê tu were. Heta niha yanî çiqas sibe di eydo dibin û wextê ke em diçîn ser tirba pir bi min çetin e. Û wextê ke em kê ji mala xwe derên yanî çû hano tiştekî ji dilî me re biqetê û tu şûnî tu xwe bêlê werê. Bû çend sal ket hefta yanî me îno nedikir vo dijmino bi vê zûrî werê ser me û dinya jî gi çavê xwe ser bigirê. Însanetê me nizanî li vê derecê nemaye bi alemê re. Tiştî hano. Tiştekî pir zûr û me ber dilî xwe wextê digot em kê yanî em notên der em olo xwe nêlin yanî me digot çîçik însanetil dînî hebe divê ge nêlibin vo şeran o zî de ser me mezin be me tu zûrî xwe neynoyî ser kesî. Heta no kurdo tu zûrî xwe li kesî nekiriye. Em dixwazin çiqo însan em gi wek hev biîşin. Derketina me pir zehmet bû û tim bêhêztir bû. Wekî dibî wo îşeko di dilî me de em em ê li hember wî dijminî jî bisekinin wî çiqo îşek da me û îşala wo îşeko herî li wî biftilê. Anê wextê tu hatê vê Şehbayê yenê hûn wextê ev derbas bûn hatine hûn fewran hatine Şehbayê yenê hûn hatine çadira lê em hûn çûne ku derê we berê xwe da ku yenê zota cihekî mecûr bû ne însan ne lawir tê tune bû. Xwedî me ciro virno jî nedîbû û ne mezûnê em kê werin bi vir kefin. Yanî wextê ke em ji Efrînê derketin bi em derdiketin Meşo li kê ew qezîfe li kêlekî me diketin. Çi qoso însan birîn dibû. Li ser hocizo birîn dibû zotê rûkê qiçkî me yî çûçik di hundir do ji tirsê dicerifî yanî em em pir jî tirsîn ki me got ê nexweşiyê vî ro çê bibin. Yanî ew îşekin û gem tînin bîrî xwe ku kên xwînî me ro diskenê. Niha wan hate vi derê muxeyîmet kî xwedî li we derket? We çû xwe jiyanê yanî jiyanê bin çadira pir zehmet e. Xwedî yanî ji wî ve em hotin yanî min got em hemû li ber dorikê û derikê em çi zonin vir do çi heye bes yanî em em çîşkê mêjî xwe vehesînin. Em çûn Tirfeetê li wû derê dîso yanî cew ne sobît bû. Û em pir jî gidim bi hewşikê de bûn. Sê çor mol bi nav çavê hev de me xew dikir. Em hotin poşê wextkê gotin çodir vekirine. Em hotin çodira. Evo li me xwedî derketin. Xwedê jî rozî bin. Dîsa wekê dibî qiçkên me ne hew jî. Yanî wo hêşt em gil serî hev de kom bin û xwedan li qil me kirin. Em wek însanê yanî tu dîn bîbê û tu bi derketibê ji qeher û şewit û me pir êşek dî. Ê de çîçkê hûno di vir de yanî roz çodire mero dîsa gu wek hev e yanî mero vedihesê qiçkê mero dilîzin cem hev de tu yanî kanê molo xwe bêlê cîranî te ji te re rind e. Anê ez se dikim yanî herê piştî hûn derketine girêdanê we hên bi Efrînê heye. Yanî mesela gund Efrîn sewkit xwe hebûn mesela çandinî diçandin ji xwe re pîşê hewşê vi derê jî weye. Mesela vi derê em dibînin em dikevine çadira Pîşê her malekî ji xwe re sewke girtine. Yanî dar çandine, darê zeytûnê dibin, hişîneyê çandine. Lê hevo adet û teqelîto me kurmanco yanî em kudo çûn wek dibê merokê şûno xwe çêkê were hişînî bînî însîn tînê der yanî tu lî dinirê tu kêf dikê gi dorik bê tu biçînê hevo esoso me yanî em pir ji hişînê hez dikin ji doro ji çandiniyê tu dûr xwe pok bikê. Ev tu li ku derê rûnişt dikê yanî cem xwe çêkê. Wek sewkîkê yên tu ser vedihesê tu bilindiyê tûz netê ser cî te der hûn wekî hevû ji me giyo ro. Aha li mentiqeyê yanî em dibê mûsimê te hebû te milkê xwe re dikir te mûnetê xwe dikir yanî jiyanê te derbas dibû zivistanê tu pê nedihesî. Li vê derê hûn ço dikin? Wela li viro yanî wextek silav do pir bi zehmet derbas dibî yanî hin çîçkê Îşte hevjînê me derin korê xwe dikin dide birînê lê ne wekî bû derê ye. Erê. Û dîso sekirinê yanî rêxistin hew jî çîçkê bi me re rihorê dikê wek tiştî molê wekî mozûtê yanî nêlê me re îşekê pir bibînê. Anê eger tu bibîsî Efrîn hîro rêzgar bîye em kê vegerine Efrînê. Înşallah em bi wê hêviyê de ne înşallah em zû de vegerin. Ciyê te kurê te kirî serî xwe tu bes here Efrîn tê here ku derê berî giyo. Tê ku derê ziyaret bikê. Xwedî zoretê berî giyo a dibê mezê herim ber serê lawê xwe hewo berî giye. Û milk û hewşê me ro yanî hevo jî îşte hev jî yanî îmido me lê lê hebî tu tu tî de ro bî rûniştî û îşalo ê em ê bibînî îşalo yanî yekcar o mêjî me ro pir dîşê me ro dibê ecêb em bibînin nebînin me jî orta umir derbas kiriye. Lê îşalo em hîn di wê êvê do bin yanî em wekî dibî biftilin ciyê xwe. Îşalo. Bavo niha piştî tu hatî vir, niha te li Efrînê te debarê xwe bi mûsimê diçî cotkarî yanî te cotê xwe dikir der. Lê em li vi derê te çû tu jiyanê tu çû malbetê jiyan dikê yanî hûn çû xwe diîşînin. Tu kar û xebatê xwe tu vi derê tu çû dikê. Tevî demê gematine Şehbe bi rast yanî. Ev dayika Egîd hanî ser ziman pir zor zehmet e hat kişandin bî tewsiteh. Lê hema gor alemê gor êde hejîne çûne ku çeber bîne çûne derva. Lê hema gor wan li vê derê em demî hatine şehba rextin li me xwedî derket. Em sehv bernedan. Lê hema gor tengêge dijmin digû, gor goçeberêge dijmin li ser me biryar istandibî, gerek em kes nemînin yanî. Lê hema gor wê jî rêxistinê jî biryar istand, miletê xwe gi ku min hev dikir. Ji ber vê yanî me tu zor zehmetê jî li vê derê pir me nedî yanî. Lê em hatin di gonda re jî derbas bûyîn, dibêge em me li Yani ber berqefik me dedî me digot ecebe em vê derê ji bibin yanî. Ecebe vê derê bi dest me kevê. Yani bi wê işekê em hatin giştin qampê yanî. Lê bîra tev sifte rast em bi gundara de bibin belkî hefta em her gundikî belkî hefta kecilî man. Lê em talî hatin qampê qamp însan nizan bi tûnikî dinere qamp ciyê Çareseriyê ye. Kamp ciyêge êşekê alem vê êşekî vî miletî bibîne yanî. Hedefek me heye em di kampê de yanî. Ji bo vegerê cing miletê gunda kes nizanê. Milet hem kamp li pî çavê alemê yanî. Kamp jî me got yanî dûsemê bibên ciyê vegerê ye, ciyê çareseriyê ye. Me tu tu zor zehmeti ji alî rêxistinê de nedî lê hema zor zehmetêge me dîye ji alê munezema de ji alê dewletê de demîg li ser me hîsar çêkirin. Lê hema we hîsara demîgê tê çêkirin li ser gelê Kurd heva îkî hîsara çêdike rast dijminîkî resmî yanî. Pir dijmin belkî bi rêkî Rûsya dihatin digot vê derê bi derkevin, digot çi qesr qonaxî dixwazin em ê em ê ji we re çê bikin yanî. Lê hema rêxistinê me jî we tişta qebîl nekir û miletê me jî we tişta qebîl nekir yanî. Û heya niha jî em di di kampê de jiyan dikin. Lê vê derê kar vebî, karê nav milet yanî û rêxistin jî kar kir pişa vî gelî ji ber giva gelo hin biîşê û hin jî kar û xebatê xwe bike. Kar û xebat ji bo vegerê ye. Kar û xebat hir û tiştê tevî rind zati em dibên êgê em pî me wa êşeka ne mecbîr kiriye hemanî em Li vê derê jiyan dikin. Rêxistinê fikra azad kir vê derê û berê jî ew fikra zati fikra rêbertî ye. Em li ser wê jiyan dikin. Em li qada heta niha bi sala mane û di dinyayê de jî belkî em siyasetmedarên me jî derketin di alemê de yanî îşeka şirove kirin û kurdiyetê jî bi rêka vê fikrê hat naskirin. Li ser wê esasî jî vê derê em kar û xebatê xwe ji bo vegerê û ji bo welatekî azad bibe, ji bo serokê me di zîndanê de ye hema fikra xwe ne di zîndanê de ye, fikra xwe azadî ye. Nav gel di mêjê me de ye, di xwînê me de ye, lê hema fîzîkê xwe di zîndanê de ye. Em dixwazin kar û xebatê me jî ji bo seroketî em bi fîzîkî em ji wê zîndanê, ji wê ecatî xelas bikin. Hev tişta armanca me yanî hedefa me ye. Lê vî tûnî jî heya niha berxwe dide. Yanî alîkarî zati ji alê rêxistinê de tê tê kirin. Ji her şexsekî di navê karî de be alîkarîk ji bo xwe bes jiyan bike yanî li ser wî esasî heta niha em li vê derê berxwe didin yanî. Belê bavo, saeta we jî xweş, saeta te jî wê anê jî xweş û wekî dibe Xwedê mirasî dilî we bike û em di wê hêviyê de ne ku em demeke zû de zû de vegerine Efrînê. Wey sax be, saeta we xweş. Em pir kêfxweş bûyîn. Bi rastî yanî ez ez axiftinê xwe de ez îşam yanî yanî demîk em ser Efrînê û şehîda tînî bîrî xwe û malê xwe tînî bîrê xwe hetanî guristana xeyge em yanî Efrînê dîsa em tînî bîra xwe. Û Gulistana êgê hirû em Meliyên me wê derê mane em dûsa wê tînê bîrixin dûsa em pî dişin yanî. Hew kevirê tirba êgê gelê me meşûx hêştî em wî kevirî dikin yanî. Belê rast. Saeta we Saeta we xweş û serkeftin bê. Belê temaşevanên me hêja û delal. Weke ku em dibînin di her malekê Efrînî de behsa êşa derketina ji axa bav û kalan dikin. Weke ku em hevdu re jî dibînin her wiha ew ê di nav berxwedaniya xwe de berdewam bin heya vegera li ser axa bav û kalan. Bi vê awayî em digihêjin dawiya xeleka xwe. Heya xelekeke din bimînin di nav xêr û xweşî de.